Awareyên Kampa Serdeştê ne piştî derbasbûna pênc salên aware û derbederiyê jiyaneke sext û dijwar derbas dikin. Çarenivîsê wan diyar nîne. Biryara hikûmeta Iraqê ya veguhastina xêzanên DAIŞ'ê bo nizîkî Zumar red dikin. Wezareta Hicre û Muhacirîn bedêla çê ewaîlê DAIŞ ji Holê Sûrî bînê ê namûsa me birî, ê pîrekê me ixtisab kirîn, ê zarokê me ser jê kirîn, ê zilamê me kuştîn, ê mala me bi serê me de ê xistî û xera kirî. Wezareta Hicre û Muhacirînê Iraqê bedêla çê qirarê bide wan ewaîlê wan micrima bînin. Li axa Şingarê de no bêje xême û çadira ji wan re vegirin û xedemata ji wan re bikirin ev qirareke caê re, qirareke mucrim e. Ê qirar sedirandî ew ew ne ji xilmeta Iraqê re. Her çende Wezareta Koç û Koçberan caran harîkariyan pêşkêşî wan diket lê ne li astê pêtivî ye. Rêveberê kempê yê dilgiran e bi ragirtina karê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî di nava vê kempê de. Wezaret el-Hicre û Muhacirîn Fer'a Neynewa ve di sala wî li vir de şuxula rastî li heddekî baş e şuxlê wan, tewzîatê wan firq û cudayî tê de nîne. Bes dereng bi xelkê ve hatin ema li aliyê hikûmeta Iraqê de, hikûmeta merkezî de qusûriyeke mezin e. Mezin e ser Şingal ameten heye û ser Nazih du cara heye. Lê me ne hewa bi Nazih hene, me Nazih li Sinûnê hene, li Dugurê hene, li Xanesorê hene, me li Şingal hene. Ema ev minezimatê hatîne me neandin ziryareke Dextekî zêde kete ser vî xelkî de bi rastî ey munezema bê bê şuxle ke BCA ve ey munezema bê bê mane elba me nîne yanî ke nuha îro munezema Berzanî vegere fir mişkileke me pê re nîne. Ji layê xwe ve Qaymeqamê Sepandiyê Şingal bi rêka Kurdistan 24 pirsyarê arasteyê hikûmeta Iraqê diket boçî giringî bi xêzanên DAIŞ'e dihête kirin û qurbaniyên destê DAIŞ'ê paşguh havêtîne. Ya hikûma Iraqî ya. Ev suala ma muwecihî we ye. Wekî hûn kempekê ji ewaîlê DAIŞ re çêkin. Çima ev a bû pênc sala bitir kempeka me serê çiyayê Şingarê ya. 2300 aîleyî Êzidî xanîkê wan fecirîna xedemat jê re nînin. Çima hûn îhtimamê vê kempa Serdeştê nakin li ber germa havînê û cemeda zivistanê? Yanî ji ebsed miqewmatê heyatê mehrum in. Li vê kempê de 2300 xêzanên Êzdiyên Şingal ji sala 2014 were lê dijîn çaverêyî cihên wan bêne avadankirin û rojekê lê vegerin. Awarên vê kempê bi xwe qurbaniyên şerê DAIŞ'ê ne. Nêzîka şeş sal e li Hêret Akincî bo xizmetguzariya û pêtiviyên serekiyên jiyanê dinalin. Biryara hikûmeta Iraqa Fîdral ji bo veguhastina xêzanên DAIŞ'ê bo nêzîkî sinûrê Zimar bi metirsî dibînin û dibêjin ew biryar ne cihê xwe de ye. Derma Baedrî Kurdistan 24, Kempa Serdeştê, Çiyayê Şingal.